Guhdarên Hêvî FM yên delal silav û rêz, ez Xîtam Yûsif Borama di xelekeka nû de ji koşeya Tiknoşyan û kêşeya ya ku îro em jê re çareseriyê bibînin, piyakirina bernamicê weka Viber yan WhatsApp li ser ecîzê kevin û bi taybetî Nokia Xemismiyê. Guhdarên me û çi cudahî navbera ecîzê yê nuh de û yê kevin de hene. Û mêvanê xeleka me ya îro birêz Ehmed Dawûd e û kesekî pospor e di vî warî de. Guhdarên delal ka em bi hev re lê guhdar bikin. Merheba ji we re, navê min Ehmed Şêrzad Dawûd e, ez ji Dêrikê me, emrê min 19 sal e, ev pênc sal e ez beramica de dişixulim, beramicê Nokia û Sony Ericsson. Nokia xemsmiyê meselen, Nokia xemsmiyê ew jî cîhazeke nizamî Symbian e, tatbîqata dixwînê bes tatbîqatê gelek jî xebî ne bes mewaqe hene heta nû ev cîhaz zekî dike. Mesela îro ez ên bernamij kişte re rêkim navî WhatsApp, navî Viber, navî niza çê bernamij te re dena şehadê muntehiyê. Tê bîjî o wela bernamij nema tê cem septandin. Ne bernamij tê septandin. Bernamijê ji te re denê şehadê muntehiyê Nokia de tê tarîxa cîhaz ji 1999 tê bigerînî heta 2014 ê bernamij ey werê septandin tarîxek ji va de. Û ku hekeyek ji van nezabitî belkî tarîxay kevintir be tê bernamij bihewlînî ser laptopê tê bavêjî ser laptopê tê vekî tefasîlê wê ka bernamij kengî hatiye sinandin û kengî tarîxayê întîhabiye tê tarîxa kevin sebtînî tê tarîxa kevin dexlînî ew ê bernamij were sebtandin. Û Nokia meselen ez îro ez bernamijkî ji nizamê Nokia rakim tiştek bi cîhaz nayê meselen îro bikûn ew bernamijê Nokia meselen stûdyoya Nokia ez ê rakim stûdyoya Nokia cem vê rese ez ê rakim ew ê rabê bes na ew ê tehdîsekî cihaz min bidê tehdîseka nû izdareka nû yê bidê min stûdyoka ew ê nû ji min re dakeve veyros xilas jê çû bes nema Galaxy Veyrûsek yan tiştek kede Galaxy de ez ê niha meselen bernamijkî rakim ji nizamê Galaxy piştî min rakir cihazê Galaxy nema iqlaat dê. Leno çima? Leno cihaz xebî ye. Ava gelek alim dibêje cihazê Samsung zekî. Na, xebî ye. Fî ba'd el ahyan cihaz zekî ne bes insan nizanê xibreta. Insan nizanê xibreta wî cihazê. Galaxy zekî ye fî ba'd el ahyan ji tetbîqata re gelek zekî ye. Bes ji çi re xebî ye? Di çi bernamicê bi ser tênî melefata çêdike. Îro 300 bernamic cihazê dide. Androidê de hewî cem te 300 mucelledî çêkir bes te nizanî 300 mucelled ji mar tîne. Mucelled nav mucelled de ne. Mucelled nav mucelled de ne. Ha welê. Ji ber welê îro ileteka Samsung jî heye bes insan nizanê derxê. Nefsî jî Nokia jî iletê hene. Mesela Nokia çi ye? Nokia metcerê wê gelek cara nayê hetsandin. Kevî Nokia de mesela ji te re bernamicin deynane şîra. Ew bernamicê şîra navê he bîtaqet întîman. Ew bîtaqe resîde meho çê dikirê. Resîde bi serayê ev 20 dolare, 3 dolare, 40 dolare te bernamic kirî karî çi bernamic Dibînî xwarê tetbîqatê vêrûsate îla ma axirî te çi tetbîq bê weke Galaxy tê weke Nokia ji metcer bînî bes metcer fî ba'd el ehyan ev şinga 2000 ji 2011 ve heta vê gavê metcerê Nokia nîzamê Symbian nehatiye hetsandin û ez ê sê nîzama bidim we ji Nokia bikî heye car û Java û Symbian car xebî ye. Java mutewessit e, Symbian ceyid cidden e. Piştî wê ev cihazê X niha derketî Nokia X ev mutewessit û mumtaz in, ev nîzamê we Windows in û ji Windows piçkî qewîtir dikevin ji Windows faslê tmanê, ev Windows faslê seba. Ev niha ev cihazê hedîs in. Em eleqê xwe ji va cihaza nayê. Îro ev cihazê zekene îro ez ji we re biştam ser cihazê xebî. Cihazê xebî bernamceyê çawa ne meselen? Tu dikarî bi destê xwe bernamic dexit kî û tu tehekumê pê kî. Ez ji we re mesela bernamic bi şekil am însan nedîtiye ka çawa bernamic tê semandin. Bernamic siyeg in. Îro bernamicek ez ê mulahezekî deynim navê vê mulahezê welê welê welê. Li vê dî jî ez ê tişkî îdafe kim dexit melef. Bernamic hemû melefat in, îndîmamê hev dikin, cem'ê hev dikin heta dibê tetbîq û îdafata sûreta lê îdafe dikin heta dibê bernamic û şixulê ser cîhaz e. Sê sal e metcerê Nokia nehatiye hetsandin. Metcerê Nokia were hetsandin ew ê tetbîqatnê qewîtir werin xwarê. Îro îtîbar bi cîhazek zekî. Nefşî Sony Ericsson jî ba'd el ehyan xebî ye. Bes welakin bernamicê bi şekil am tu bernamic û bernamic meselen bi di bernamica ez karim îndîmacê hev bikim ji ber welê zekî ye. Sony Ericsson zekî ye ji resîd re bi şekil am ke resîd nabê ebeden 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 kêm dibê. Û tetbîqatê xweş in. Tetbîqatê Sony Ericsson gelek jê ser înternetê û gelek jê ne ser înternetê ne. Bes yanî tehekuma wî cîhazê Sony Ericsson tetbîqata re gelek xweştir e. Û haliyen gor qederatê min gor ewqa ez şixulîm ez cîhazeke navî i 66 gor ez ser şixulîm. Heta min 150 bernamij 250 bernamij min ser sebitandiye û min re derketiye û aqwa cîhaz aqwa mualic di Nokia de îş dostîne gor tatbîqatê xebî. Leno 150 heta eyn 170 bernamij tê de hebûn bernamijeke vêrûsata nezilandî bernamica vêrûsata fehsa kilêd de fehsa wî bernamicî du saeta dixwar cîhaza Galaxy ji me re bîne fehsa du saeta bernamic 150 bernamij cîhaz de bin û du saeta karê fehs kê na Galaxy xebiye Galaxy tu çixa bernamicê hecmê tu çixa bernamicê vêrûsata bînî xwarê qey 20 deqe qey 15 deqe bes inema ma ew bernamicê anî xwarê ew bernamic du saeta ma û felen vêrûsat derxist navê vêrûsat gote min got her sê tatbîq em vêrûsên her sê tatbîqata hezf kir mualicê te werê paqij kirin min nefs şî Taq mirabê hezfkirin her sê tatbîq mualicên paqijî û cîhaz bi şekil am Nokia gor qederatê min cem min derketiye mutewessit baş e yanî û gor meselen Galaxy ez jî zanim tatbîqatê xweş ne we innema çima ez tatbîqekî naynim xwarê û ez tehekumê bi tatbîq nekim û ez bikarim tatbîq vî tatbîqî vî bernamecî ez bikarim bêlim ser vî cihazê Galaxy bişixulê ser û vî neşixulê Galaxy ji nahiya çi vexebiye ino Ew cîhaz nahêlê şerîka Samsung nahêlê xibreta însan di wî cîhazê Galaxy de çêbê lê û ez dikarim meselen gelek muşkilê Galaxy wa derxim. Ez ê meselen tehlîlkî bidim. Galaxy ya zegî çi û meselen Galaxy evên ha mezin şaşê wa meselen Galaxy Note xemsê ji çi re çêkirine lê malûmat ku û ji ber înternêt û muhadesat Skype bes gor welê laîha erqama laîha erqama yê çêkirî ji ber laîha erqama feqet Çêkirê le eno wextê di reqemek dirêj tu derxî reqemek tu du welê te hefz kî reqem kamil û enema cîhazê xebî yan cîhazê bin Galaxy re wextê ez reqemê deynim piştiyê nema rê dimînê ji ber welê ev cîhazê hecmê welê mezin derxistîn ji ber erqamê ke di reqemek mezin derxî û ji ber tetbîqatê înternetê çi ferqa Galaxy yekê ye û çi ferqa Galaxy doyê û çi ferqa yê sêyê û çi ferqa yê çarê û çi ferqa pêncê. Meselen ev Galaxy yeke doe sêyê çar pêncê îla maxirî. Nefs şî nefsê hev in. Kamîrat, kamîratê ferq dikin ev heşt ev şeş ev pênc e îla maxirî. Cihaz, nizam nefsê hev e. Îro ez ê di sê meyîzata ez ê bixime hereke û ez ê kamîrê zêde kim. Ti ferqa Galaxy pêncê nîne, ti ferqa Galaxy sêyê nîne. Feqet di sê meyîzat dixine tê de heta dihilin însan vî cihazî bi 700 dolarî digirê. Nefs şî cihan cihaz her du jî nefsê hev in û nefsê tetbîqatê dixwînin, nefsê bernameca dixwînin û û nî û nîne bernamecê Galaxy ser vî neşixulê illa illa heke însan bizanê tehekum bi melefatê bernamec xwe daxit dike bêhle cihaz ser bişixulê û ez spasiya we dikim. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe û heta xelekeka din ji koşeya teknojiyan hûn bimînin di xweşiyê de.